Neyse va çîroka Xenga Sê Biran bölüma sisiyan e. Tabi deve terre işte Pizikê dibînî divê derî veke, pizik derî venake, divê venake se gulistana min te re hengulîsk kişandiye. Hengulîska zêrînî bêçiya xwe vê konê re radihêle der, ez têkim bêçiya te ez terim. Tabi qîzikê jî bawer kiriye, fam nekiriye tabi işte min dikujî çi bû. Derî venekiriye nabî tawa nabî. Bêçiya xwe wê konê re radide, deve hemen bêçiyê pê digirî, bêçiya qîzikê dimijî, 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 wekî şîr dimijî qîzik bîr va tere. Qîzik bîr va tere paşderî de gêrê herdê dibî paşderî de deve şiva vedigerî tere mal. Tavê êvar bû se bira sê bira ew sê birana biray de xengê wê qîzikê. Êvarê tên mal tavê sê derî dikutî kes derî venake. Allah Allah dibe Divê çima va qîzika va xenga me çima derî venake divê. Tavê derî dikutin dikirin bang dikin kes derî venake. Bira dibe em ber vî derya bifirînê, bira em şton werkinê vî derya vekinê, tabi derî difirînin dikevin hundir kî xenga sê biran paş derî de bîrva çûye ve devê bêçiya qîzikê mijiye mijiye qîzik bîrva çûye. Tabi neyse avê mavê lê dikê şû bû qîzik heşarê serxe dibî qîzikê radibin dibê xengê çi bû tu çima bîrva çûyî? Paş derî de ê dibê bira ve min re got te çi xar ser bide pisingê jî min jî her tişt dayê timê dayê vê dolima jî min tirî xarin min tirî neda pisingê pisingê jî min hêrs kerd morê min bizandibûn kiribûn bererê hêr timê dibirkiya min ji bo ar dişewtî ez sibe de rabûm. Min sêr kir ki moriyê min tune herdê derke rijîne. Min hêsab kirin, top kirin, beref kirin moriyê xwe. Morî kêm e lê gerîn. Çûm bererê yêr ocax min sêr kir ki moriya min nav xeliya yêr de min ar naşertî. Ciyê xev vekire. Çunku min tirî xwarin tirî nedanî. Divê xengê me te re nego. Wer meke pizinga me wiha ye her tiştî dizanî. Neyse divê kê hat tu kirî vî halî. Çitan tu bîrvaşî divê îşte ez çûme yêr yêr geriyam paş. Çiyakê de du helkişî min çûm ku sê qîzê devê daniyan dikelînin, bilxur dikelînin, du helkişî sê tene sîtil, arbinda ya şewtî dûr o ta tere êzmîn. Min teqîb kir ew rêça bi wê rêçê çûmin malê devê çimkî deve qîzê devê porê şe dikin tabî min nedîn qîzik yê pêş de hat got tu hatî çi tu kî çi te vay min jî got işte hal hal hêket o te re ye arê me pisîngê xev da kir ev birê xwe re yemegê dikêjin nîv xwarinê dikin Şev hatime yêr dixwazim. Qîzê devê jî me re got xevê şêr ne yoxsa diya me te dikujî. Em yêr mêr daniye nadine kesî. Wan diya xwe kire xewê meqesik ar dane min, hesikê dan dane min, me hem xwe hem bijan. Se devê jî bîn şandiye rêça min şişandiye. Hetan pêşe berê me hat, bana min kir, bi derî ve nekir. Û bêça xwe kuna derî re reve. Min jî bêça xwe reve, mêça min mît ji derva ez bîr vaşim. Halê ket wa. Ê tamam dibê biray di zikê ya sê birana tay bira qicik çarçav e. Dibê em ê her ne vê deva bikujinê va çi hale aniye serê qizikê. Va çitan e, çitan wer kir va xenga me bîr va kir bêçî mîta min bikujine. Tabî van rokî rojkî rojan da disa ro radibirin terin mala devê divê deve te xenga me ew ê bikuştana derî ve nekir ama te ew xapan xenga me bêçiya xe kuna derî ra wê şina anahtarê re reda te mît bîr va çûbû. Arîk ma ku xenga me bimirî. Te çima war kir? Neyse ew ji divê ke halê ket wiha meqdesa karê min hesib û danê min biriye ê qîzê te danê din. Qîzê te meqdesa kar hesik dan danê xenga me. Wiha cîrantîn ku te tune. Neyse divê em te bikujin. Neyse rabarê digerin yê devê wê ejdarê sê qîzê xwe hewine. Sê kurê devê hebûne, vana dudu kuştine, du kur kuştine, kurekî devê maye. Deve divê ku vî kurê min jî mekujin, miradek min heye ez were dengkim, paşê re min bikujin vî kura jî. Gotiye dengke wisiya te çi ye, tu çi dibê, miradê xwe dengke. Gotiye sê qîzê me hene, hûn jî sê bira ne, her qîzikî re hûn yek bizewicin, hûn jî xelas dibin, qîzê min jî xelas dibin. Sê û sê bira ne, sê tane jî qîzê min hene. Hûn her yekî re bizewicin, miradê min va ye. Paşê rê vî kurê min min bikujin gotiye. Gotiye herê em osiya te tênê şinê. Em du kurê te ji gunê te dikujinê, me du kur kuştin, vacî sê kurê te hene, va kurê sisiyan e, serê sisiyan e, em te ji dikujinê, qizê te re jî dizewcinê. Va bêlima çaran de disan deng in, bêlima çîroka xenga sê biran û sê qizê devê.